Lê temaşevanê hêja em dengê Botan vê bernameyê jî gundê Misiriyê, qonûtên Misiriyê çend nêrînên milat dayikên xwe, xwişkên xwe me bisînî û keremkên em hev re kolanan bigerên. Bawerim ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Mamût çawanî tu baş î? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be, Xwedê kêm e nekê ser sirê min xêr selama. Ka hûn çawanî hûn baş î hûn ser Em çawa? ji hûrî li ba kolanên Misiriyê digerê, me got em jî ka mamê Feq Elî ka halê te, rewşa te, dirûma te çawan e? Û di elhamdulillah baş e Xwedê ji te razî be. Ev e seh sal e, 35 sal e em ji gund hatî, em hatî Cizîrê, Cizîrê ev erdê he me kiriye. Tê dibînî ew li me kiriye pîvaz û. Maşallah pîvazê te spehî çêbîne jî. Me ye şîn dibe. Ev ne kixtin, ev hema dûs diyek pîvazin te çandî, pîvazên mezin in te çandî, ne yên keçikû ye. Tov in ev yê mû êxin tov be sal de yê veca bibin kix ya paşterî nika bi pîvaz. Ev ê hejî pîvaz in, ev ê hemî pîvaz in filan in. Ev ê hejî pîvaz in. Tu hema ez dibêje te ke însan yê betal bi dibêje filan kes be ava pîvaze bêje tu hokî be ava pîvaze ez dibêje vê de ane ji betaliye yanî welî meseleyên gotinên pêşiyan e her dem. Belê. Dibêje ez be ava pîvaza me. Bêje wey dî ji xeynî pîvaza tu çi dikînî eve emrê te biye çend? Emrê min 65 e. Ez ne xelet bi tu hemşeriyê rehmetiyê Cemalê Miheyê dengbêjî jî. Eynî welî erê Xwedê. Hûn hemşeyê hevê eskeriyê ne. Em hemşeyê hevê eskeriyê û Xwedê gelê nestile bê Xwedê efû mexfîret kî înşela. Ew hat bîra min Xwedê Teala cihê bixê cinet. Amîn ya Rabbî. Mijo cayê mesela te got min Cemalê Mihê. Got Feqî Elî hemşeyê min eskeriyê bê got cayê xwe vêca hat eskeriyê got şal û şapir xwe kiribî. Eynî welî Xwedê we bî. Got vêca dema şal û şapir ve hat nîzamiyê de Got ev esker hemî hatin li rênê got ev elamet yê qiyamet e me helme ew cil û libas tu cê nedîtibî. Belê Xwedê we bî Xwedê sobayê me hemiya xwe kirin fotrafê xwe gipî girtin. Bice ew şolê te hî dimîne û namîne şol û şop. Wala çûme û vê çû. Ez bijî berê tu çi eskerî tu ez pêti fetkira xwe. Hûn narênî tu çokî tu xwe ki heft kîlo pîvane û tu narênî xwe jî. Em extiyar bî çû. Ne ne tu ne extiyar. Debilo tu her hebî. Gel sabî. Bê temaşevanê cem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Misiriyê pîşberê Mîr Hesen binya deriyê Hinarî Zîro Nala Îs Axa em çend nêrînên milat distînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Mamo tu xwe bidî naskirin Xwedê quwetê bide te. Hûn xêr û silamet hatî ser çava hûn hatî dengê Bota Konç kî de hûn ez şûyê de heta vê de hûn ser çava hatî. Saxbî Xwedê quwetê bide me dît tu holê kupola çêdikî me gemî çendî pirs bi ev kupolê heve çend sal e tu çêdikî û tu xwe bidî naskirin tu ji geliyê nehgê hatî vê de zaten em wê baş dizanî tu her hevî. Ez ji geliyê nehgê hatime navê min Mehmed Emîn e ez ji geliyê nehgê hatime Arrac Çirovê û Gobor de gundê wê çêdibe. Em ji wê de hatîne teqrîben eve 10 sal e ez ê va kupola çêdikim. Û ji heta niho min Cizîrê çêdikira eve du sal e ez ê hatî Misûriyê gundê Misûriyê ez li vê de çêdike. Ev ê he hemî malzemê min in û ez. Bes kupol çêkirin e. Eh, îşê min kupol çêkirin e. Hey wextê ovî ez piçe ovî li vo de tiştê biçîne ji xwarina xwe re û ji xwarina xwe û zarokê xwe re. Wey dî îşê min kupol çêkirin e. Çi dor dibin kupol birayê Mehmed Emîn? Çi dor dibi kupol Xwedê yanî exlebê doro dibi kupol. Behîv e, bilalûk e, benav e, berû ye, maz ye, dîndar e, ez bîjim te meran e. Evên he hemî jî dibin kupol û welî spehî jî çêdibin. Ne ku hema welî mo evê dî bike gelê toza çêdibin û em dewam li îşê me ev em wê dikî. Peki ev çêkirina te kupola mesela ji çi tê? Yanî ji malbatê tê, te xwe ji xwe re kir sin'et, te ji hina girt? Esas ji malbatê jî tê. Belê. Û weydî jî xwedê em Cizîrê bî heta em kêrî îş dihot em diçû îş dîwara me çêdikir û îşê. Demir me girê dido piştî hingê em piçkê extiyar jî bî û Xwedê pişto me jî nexweşî çêbî. Tu ciwanî maşallah. Û wey dî vêca hemo em oy batal me nezanî em çi bikî, em me nezanî em xwe çi mijûl kî. Ev e texmîn me 10 sal e Xwedê camêra ji min re şivgo tînin û ez û xwe cano çi gund ez ji gund tînim û îşê me ev em vê îşe dikî. Me salê du cara tu diko biçî gund. Wey dî tu nikarî. Xwedê ez salê taze du cara jî niko biçî carge. Erê Xwedê dema diçe yanî camêra jî arî min dikin. Xwedê em hene qewî şivitînîn û Xwedê camêrên dî jî hene ji min re tînin. Xwedê ji min re ji Mêrsînê tên, ji min re Nîde tên, ji Antalya tên. Ji wa de çi dar tên ji te re? Xwedê ji wa de jî ev bizû jê re dibîjin. Û bizû rê dikin û wey dî jî dorê behîv jî tê. Maşallah em gorî temaşevanên hêja birayê Mehmed Emîn kupalên çêkirî hûn dibînî hemî çi dîmena de hevalê te gelê taze jî çêkirine holê tov didigê lazim e tov bidigê ne were? Tov bidigê mehnê me hişk dibe. Zivistan e hişk nabin vêca hevên he tu dibînî me devê xwe qaşor tîne hî timom nebîne. Hew dorê bilolîke tu dibînî. Ev belolîke ne were? Belolîke hî mehnê me çênekiriye roznekiriye. Belê. Evên he timom bîne ew. Ew timom bîne. Ew timom in ew yanî. Ev ne behîv e. Ew behîv e belê. Behîv e demek ez extiyar bî me lê hî em dorar nas dikî wan e. Behîv e belê. Ew behîv e. Ew jî hema li ji ber xwe got behîv hema ji min re lî hat. Ne ne behîv e te rast got behîv e. Hema min ji xeletî va lî da. Ne ne behîv e ew behîv e. Kenêr kî ji gin? Kenêr nê vodo nî. Nêviye çekirî de kenêr nîne ev ê he kenêr in. A hev kenêr in. Hev ê he kenêr in. Yani em xwe taze biji kenêr in çunku. Wextê digotin kenêr sinet e. Hemû dest xwe bigê sinet e kenêr welê digotin. Ne le kenêr tune sinet. Hemû çi do kupal destê mû de bi mû çolê bigerê sinet e yanî. Ne welye? Belê wela eynî welye kupolên mû dest xwe bigê mû rêwborgê biçin. Mesela mû biçin gund kupol ne dest mû bi Esas mû nizanî taze rê biçe. Divê kupoliyê mû hebe. Pêti sexbattir. Moran rasta mû hotayî mû xwe çêtir xwe pî digire. Yani tiştê welî. Kesî kupol ji destê mû de gir yanî kupol destê mû de mû rehettir e da mû xwezaye digere yanî dehbe hene mar hene filan hene. Eyn mû dem û wextê mû çû gund lazim e her yekê kupol destê we de hebe. Yê kupol tune bijî togî dorî dest xwe bigire. Illa dê tiştê dest de be ena hemû gel ew wê çêtir tê çêkirin. Wê tu vêca baxçê xwe de çi diçînî? Maşallah baxçê te jî gelek speh ye. Holê em dibînîn temaşevanên hêja ne bi zehmet hevalê qemerecî jî em ê holê baxçe bigerê. Tişta aliya min kişand ev e çilê kolînê xilas. Tirîhî baxçê te de heye. Mesela temaşevanên hêja û delal em ê biçî tiriyê birayê xwe Mehmed Emîn bibînî. Ez ê ji ber hevo bixwe jî ji xwe ez bînefs hema ez çi dibîne ez dixwe. Em hevalê qemerecî jî em zehmet didîgê. Bila ew jî em lêborîna xwe jî dixwazê. Zehmet hemî ji xwe ye hevalê qemerecî ye û naviyê me rebenê Xwedê ye. Temaşevanê hêja ev e çilê konînê ye. Ev e konîn xilos bî ha hûn dibînî. Birayê min Mehmed Emîn maşallah mû ji qey tayfiyê wî yê geliyê nihgê ye. Em ê bixwî ez ê vê ji ber hevo bixwe temaşevanên hêja. Mena keremkê bixwe afiyet biştero. Bide hevalê xwe jî bila bixwe. Maşallah ji Xwedê re. Hevalê qemercî vê li vê bixwe elîf, b, t, s, cîm, h, x vîtamîn tî de ne a, b, c de. Hemiyê de heye. Hemî tî de, hemî tî de. Maşallah ji Xwedê re vê çilê kolînê vez eve bihor e. Hemo bîje pelçim ha ha dora bi heş ha yanî pelçim neme ha ha yê dî heşîn bibe hî tirî yê hûlî pîşiya nû 9 sala 2015 ê binya wargê sîpû hîlala rengîn min dît. Min got darê va pelçim dîne gelgên tirî tu dikarî tercîh bikî. Belê eynî welê. Ve vê dê jî me dî. Maşallah Botanê de mû digerê xwezaya me, ava me, kanî û rûbarên me yanî cida ye hewqe xweş e. Heta heft roj dê em bijî em nikarê xwezaya xweş bîn wê behsê bikî. Mû nika xilas kî mû nikare. Yanî ev em vî buxçeya de bûne ev piçko buxçe ye. Em pîvazê xwe diçînî, em silkê xwe diçînî, em meydanûsa xwe diçînî, em tivrê xwe diçînî, em hema hemî tiştê diçînî. Yanî tişta em neçîn bin erdê em diçînî, rûqê û reşodê em diçînî. Yanî bo tişta em hemî. Sal dozeme hewşa te de Ya şîrîk heye. Heşînayî heye her dem ya xwarin heye. Her yê her heye. Ya bila tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te û. Çavê me hûn xêr û silamet hatî ji wê de heta vê dê ser çavê hûn. Temam Xwedê quwetê bide tu çonî tu baş î? Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî be. Keyfa te halê te? Welleh ma hûn sax bî rehmet. Em jî deşt û zozan çêl û çiya mêrg û kanî gund û bajarên Botanê havîn zivistan pahîz em digerê. Me û kav jiyana heve çawa ne gundê Misiriyê de? Belê. Jiyana me xweş e. Ey welleh xweş e. Ve sê sal e em ê hatî bajarê Cizîrê. Ve me got dê piçe erdan ji xwe re bikirî em hemû welê biçî tê de welê bişixulî ey welleh. Welleh ve sê sal e me yanî kirî û em tê de dişixulî û welî me ji xwe re çandiye û dorê. Te por çi çandibî ser xêrê? Por me xiyar çandibî, me dîsa pîvaz çandibî, me bocan çandibî, bocana reş çandibî, bîber çandibî, me hemî tişt çandibî. Wê tu her hebî destê te sax be. Me rûx çandibîn, me pelçmeyê silko çandibîn. Bica ev bin mehfîra sor de çi cin hûrî ne ev mehfîra sor mêvanî yê mo qedr û qîmet bê yekî wey de welî qedr û qîmet nimû bê inca mo vê mehfîra sor de ni bici te ev daniya ser çi hûrî. Hema me got bexdanûs e me welî qedr û qîmet me got. Bawer bike meydanûs ni xwişka mi gelek qedr û qîmet e. Te hûrî ev mehfîra sor Mexdenîza feqîne niko çavê xwe belke. Ne ne goyê çêbe. Kê welê got? Ev şiyet çêl te kiriye? Ev şiyet Emer wekî. Kîj Emer? Emerê me. Wane te got Emer zêet bêlê min xwendiye. Feqîye Emer hem welê gotiye te jê mehfî çi cil û betanî û mehfîrê xwe te anî vê di bedeniz de kî tu xêrê xwe rake bila hewa bistînî yê tê tostê çêbe. Ne me we got got no got holê çêtir. Me dîtiye xelkê loylon Maydanoza xwe de kî lê mehfîra sûr yekemîn em xwişka Henîf dibînî. Belê. Xwedê min jî got ev nagire me guna wellahê çitir çêbe. Ne waya. Ey welleh. De ku baş e dest wî sax be ew fikir û aqil û mejiyê dayê me jî mala wî ava. Rehmet li bavê te Xwedê ji te razî be. Tu sax bî û xatirê hewe û Xwedê rehetiyê bide hewe. Xwedê ji te razî be Xwedê rehetiyê bide hewe jî Xwedê Teala hapî belo bike. Xwedê ji te razî be Xwedê nasîbê toze bide hewe kurê min. Bê temaşevanê jem dengê Botan îro li gundê Misiriyê, Gêrêdariyê, Cizîra Rengîn çend nêrînên birayên xwe, xwişkên xwe em ê bisînî û mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Mehmîd, Hacî Mehmîd. Birayê Hacî Mehmîd tu çawan î, tu baş î şile? Elhemdulillah ez baş im, Xwedê ji te razî be. Hacî ke ez Hacî Mehmîd im. Ez kurê Sofî Qasim im. Bêje ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Heftî çarê herba Qubris. Em hatî vê dê. Xaniyê me şewitan dewletê hinek ji me revî çûn bajêr ez ma vê dê. Û wele em ê şingê vê dê qilî biliya xwe dikî hingê. Belê vê dê dibijin Misiriyê berê ceri çêdibiyan cergên avê. Kê ew ceri çêdikiya mesela berê? Qewaqa çêdike qewaq zenganî bî. Şêxên Zenga, Seyîdên Bîcirmanî bî Zenganî tatin vê dê ceri çêdikirin. O xwe vê dê welî taze cerga ra. Kendala Sorî vê kaşê ve awa xetanîn, pî kerat kişandin û pî ew axe rojgê tanî heta îvarî çol vê dê serra dikirin. Serra dikirin kişandin mal. Rojgê heta îvarî Di lawkê wa hebî ew herî stiran. Ew werî sitixvê tizikê xînî û stiran heta ew herî heta îvarî stiran. Ew herî li dayê dû tirş dikirin. Zelamik hebî ew hûsta bî qewax hebî yekî tinê cer çêdike. Di davê pîva kera cil û rûrê ter tanî û kûre kûre çêdikirin. Heta heftê wa timamê ewil qoqê wa çêdikir. Ji û devê wa çêdikir, ji û çembilê wa çêdikir bida tanî ber seyê de ew herî Xira nebe, xira nebe. Dema vija her welî çêdikî dema heftiya xwe temam dibî ew rûrê te rangî ber tavê hej bibî. Vija rîzo rîzo wê wa cera dani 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 heta wê ser tavî jî. Teyî ser zibil dikî û qafûkê cera xwe lî qircimê tavî ser û bire kunige qeyntere. Her wizgê rûrê agê tavîkê heta kêligê ser serê wê vedigirt. Heta ew kêli zerd bî û tu vetiyê ne tî de şikê û hin tî de naşikê heta ew kêli zerd bî got temam. Çêdibî ma welî heta soyî. Soyî vejî yêk û yêk û wa cere avê xitî de ka kû dişkestiye vê dana dera welî welî heta yê şikestî ji xwe şikest çû. Yê dî vê ji xwe re firotin yê ka wa baqonotonî vê bî. Cere yî wa baqon vê ya kerat kirin ji xwe re dibirin va deşteye tejî cêr genim. Tejî cêr genim welî firot. Welî firot. Te min cerib bikiriya, min ê tejî genim bikira, genim bidagî cerib ma ji min re. Welî va deşta firot. Welî firot edara xwe vê qasê dikire. Welî çend hingê ev dembûl û filanê he tu nebî, ew cerge bî. Dema şikest çû. Ew em jî şingê ve em ê tîde û Ho wela em hûl dibêje ma çi dî. Bico gundê min Sûriyê nêvbenga Dêra Jîr û Dêra Jûr û Cizîra Botan de vê dê niho dera em. Dêra Jîrî ew heye ya Dema bîra te tê ew Dêra Jîr û ya Jûr ava. Her du jî ava bîn. Her du jî ava. Yên birayên me yên Mesîhî yên Hrîstiyan yên tê bîra te wê dê Niho hemî li Ewropa ne. Navên wan tên bîra te yên tu bîr. Min Mîsû bî, Merqoz bî, Mîsû bî, Merqoz bî, Binû bî, ez ji te re bîjim Adem bî, ev dîra jîrî de bî. Dîra jorî Nisrû bî, Çîrû bî, Qutû bî, Çaçû bî, ev dîra jorî de bî. Îsû bî, Sakû bî, ew dîra jorî de bî. Ema cîranî cî xweş heve borand hev re, ne waya? Ensanetîya wa we dinyayê de xelkî tunan in. Welîya wa wa fila û ensanetîya wa. Birayên me yên mesîhî. Welî ensanetîya wa baş bî, welî taze bî, welî ensan bî. Tu ser de biçe qadir bî, ruhê xwe bikî bin lingê te de welî keyfa wa muhureta tê. Xwedê me jî tu tehlî nada wan ku bi êxsîrên me bî te dî bin destê îslamê bî rebin ew jî êxsîr bî tu ca tehlayî ji wan çênabî ile mumin bî mutî bî. Ca ev salên te yên borî, salên borî va 78 salên te de te çi fêm kir û te çi fêm nekir? Xwedê ev saeta he etî de, ev saeta etî de başqa me te fêm nekiye. Xwedê tê bîra min, min di vê dê hingê ev nehatibî, em ser mala me di feqa bî, di ser geliyê re bî, ez batkî, ez batkî şili di. Mezinê şilit hemî jî dibi batû ne? Belê mezinê şilit heft eşîrên batûya serê şili de ne. Wan eşîrên dî jî tê navê wan bijî ji me re mezinê kî? Belê ez ê wan jî bijî. Birincî ji xwe batûya serê şilit bî. Teya şilit in, kiça şilit in, xêrga şilit in, mîsirreşa şilit in. Ev şilit in. Ev şilid in, evê he, ev ev şilid in. Mîro, Dudûro, Aligo, Gariso, Soro, ev çok sor in. Ev çok sor in. Te seh kir? A nerê. Goya, Şirnexî, ez te re bîje Jîrga, ev ev Hacî Beyran in. Ev Hacî Beyran in. Ertoşî vêca Xelîlê Xavişta wêca wî ve ew Ertoşî, ew Ertoşî tê hesab 23 eşîr ew Ertoşî. Ew Ertoşî 12 babgên we hene zaten. 12 babgên we hene saet xwe. An herê. Vêca ez te re bîje. Yên Ertoşî tên bîra te tu her 12 bab goş me re bîje. Ez nizanim wan bîje. Ne çû ne serê û rîbarê me niza bîje. Serê vêca serê botaniyê. Dê dê re biçe xizxê, biçe av û av av û av û li Cizîr be bikeve ev botan in. Ev botan ama Şirnexî ne botan in. Şirnexî Hacî Beyran in. Belê ev botan in. Aqîba xwe serê. Yê dihê, yê dihê. Yê dihê yê eri. Aqîb axa gava dijî me anî ziman, heft sala bûye mêvanê bapîrê me geliyê nehgê de. Me gava dijî min û hevalên qemercî nîqaş kir. Belê, ez nizanim. Kela hînê de bî. Kela hînê de bî. Ew serê Bota bî. Ew serê vî Botaniya Hemiyê bî. Rehmeta Xwedê lî be. Ez ez ê rehma Xwedê lî be. Ev mîrê Qesirgê behs hebî rakişire. Rabî rêkê va ax pîva axelderê ne. Got bila hemî bê. Piştî me da kes vê axê ji destê me derneyne bila şûna me hin bikeve vir de. Axay Dêrgulê yê Mişarê yê Şirnex yê Cizîrê yê Hezex yê Silopya hemî hatin nivî Mîrê Qesirgê. Nivî Mîrê Qesirgê. Mehmet Begê got wa gelê axay maqûlê bota got belê. Got behs heye me ji vê dê rake got belê. Got piştî me hin dî xwe bidin şûna me kes vê axê destê me derneyne ez pişta wa welî çêkin ka kê şewayê şûna me rabe kes deyneke. Aqîba xwe got de biştexile zar û min got wila dey nekirin. Aqîba xwe got ewe Quran heye got e. Got ke Quranê vî nere. Quran anîn aqîba xwe got em hemî wê vê Quranê son xwî. Em ê ketê di vê qilafetê de me xanetî ne di birayê xwe re ne cîranê xwe re ne di kurê xwe re ne di tu kesî re me xanetî lî çixvê heram û ne Me xanetî lî neke dest hemî sond bixwin. Yekê sond nexwe. Yekê sond nexwe. Aqîba xwe sond xwe. Got ez ê ketê di vê xelefetê de hêj bi xanetî bi bînê misilman re nekiye. Mehmet Beyê got tu şûna min ez pişta te hûn hemî bi destê wa. Veya ev botan he kete bin destê aqîba xwe de. Ev botanya he kete bin destê aqîba xwe de. A jî welî çêbî. Tu her hebî, Xwedê emrê dirêjtir û xweştir û siheta te xweştir bide te. Me wextê te ji san erêbûnê xweş te dixwaze. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser çavê matî Xwedê Teala xîrê xwe mezin bike. Ev me te çêdî vezê çê. Tu saxbî me got bira me got kurikê te Îsmaîl me got em Hacî Simaîl me got em ê mêvanê boyê te bî got hûn ser çavê min bê. Wele vê se cav da me got wê ênire. Tu her hebî û bimînî xêr û xweşî de. Ser çavê me hatî xêr û selamet. Navê te bi xêr? Min Besna. Xwişka Besna halê te, rewşa te baş e, ne baş e? Baş e elhemdulîlah. Rojên te gunda çawa dibû? Tu ji me re roja min behsa xwe bikî. Xweda em gundê em ji xwe re digerî em ber malê me çi bikî. Tu tenê digerî an hevalên te yên dî hene? Zehf e. Newê çû vana îro tu mayî tenê? Erê hemî çin îş mehelî me şidxwelin. Newê. Belê. Tu tenê naşixulî? Na ez ber bavê me, bavê xwe me. Tu bes nik bavê xwe yî ber. Belê. Re xalê Hacî Mehmîd. Belê. Xwedê silametiyê bide te. Tu her dem xêr û xweşî de. Vay te cihê te jî gelek xweş e. Mesela milê yê çiyayê Dêra, yekî av çemê Zeytûn, ava Dîcle, çemê Badûlê, binya Qesrga Gêlî. Yanî coxrafya yê gelek xweş e. Ev e çilê kanî ne û ji qey meha biharê ye. Ey wala gelek xweş e. Ne wele qey. Belê. Û miletê me yê min Sûriyê jî hemî çî jî karker in yanî ji pratîk in ji îşê xwe re, ji çandina re filana re ne weye. Belê. Çandina meyva re zebze re pratîk in yanî jîhatî ne. Belê vado wala hemî ji xwe re şidxwelin tişta çînin. Te îsal te fîdan e mîdan e meş telê te neçandiye îsal? Me yeşilîk çandîne. Te çi çandiye? Reşa de sîr e ew in. Bexdenos e. Tu fetkî hewşê û tu dibêjî ka çi bê bîra bide ez bijî ew jî dayika te çandiye. Min û wê çêkir. Ne weye? Belê. Tu hilî fetkî jî deqene bê bîra te tu xelet nebî. Na belê. Mica bê şertê cizîrê û botan ber hewe re dibore. Ne hûn santrafîşê dinûyê de hûnê hûnê hemî misûyê qonota zûra nala îsa xwe hûnê bixîn dehl û dan. Ey wala hemî jî welî danis ji xwe re ser. Av zehf e vêdê belê. Ava vêdê gelê zehf e. Belê. Û miletê misûyê jî çalişkan in yanî her dem karkerê îşê xwe ne. Belê rast e. Êdî kebara mû tê mû verî re çi hemî çin cihê xiyar û Çemê ba qirtalê we de çînin, pey tînin, li hev tînin, kolye we hene li riya we nexweş. Rê ewilê vê de re çû Şirnex, xiyarê xwe ser cahdê difirota. Vê cin hûn li rê ser ava kî çi rot, çi pişkê vê de kêm bûye. Rast e, mehmet cehda cî cehda dê çêbiye. Cehda dê çêbiye. Belê. Dewlet tu her hebî û xatirê te tu xêr û xweşiyê de bî. Xêr û selamet ser çava. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe Binya Deriyê Hinorû pîşberê Mîr Hesen û gundê Misûriyê çend nêrînên miletê me yên vê dê em distînî bawer im dilê hewa hemî temaşevanên hêja bi. Mûmûna vê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ehmed e. Birê Ehmed çawa nî tu baş î? Baş e xwedê wela bi çar pênc sal em hatine vê derê. Jiyana te çawa dimeşî vê dê? Jiyana me bê bê xêr e. Em ê avî mavî ya çênin ew jî çênabin. Erê wala. Ev sal ge di du e ovî welî zîde tam naçêbin. Sûncê çi ge tu dibêjî? Sûncê bê aviyê ye û bê eziyetiyê ye û germ e û jiyana me derbas nabe û em zor û zehmetiyê çekmîş dikin. Tişta aliyê me kişand jî ev kulindên avê ev te îsal çandibîn holê. Ne weye? Temaşevanên hêja ev kulindên avê tu ji me re behsa va bikî ev berê mû çawa av dêxisaye mû çawa dişixulanda. Hema her têxida bide kune duakirî û bi pê çû zêra termûza file bibenim ho av kula mişt kirin. Temaşevanên hêja mû vê taze dişî dîza tovik hene wey çekîrdega derdikevin ew tovik jî dema derdikevin mû çend roj avê dêxinê dema xweş dibe Vê derejê dibire dema çiyayê Cûdiyê Mirada, çiyayê Gabarê, Çiravê, li Botanê dema digerên ova xwe dixistagê ev kulindên ovê ne. Hin dibijin meqewr, hin dibijin kulind, her heremgê navê cuda pêva dike. Bes ev gelê kiçkûg e. Yên welê mezin hebî 5 lître av diçagê ne welê? Rast e. Yanî ev jî axa vê de holê keçe çêbî hene ne welê qe? Belê rast e. Gundê te ewilê kî jî bî? Gundê min ewilê ez gundê Hezexê Fîlê bûm. Fîlê. Boşe ne fîl û fengeşûl in. Erê. Ez gundê Fîlê bûm. Ev çapê sala sadme bê dirê. Em ji koçber bûna, li ba em perîşan bûna. Ev mehdê te xweş e, wela vê de xweş e. Birayê Ehmed tu ber ava Dîcle, pîşbeyê Mîr Hesenê Batilî û ne helbesta de, gotina de, çêroka de hemû her dem navê vê de xweş diçû hemû tu îsyan dikî birayê Ehmed. Wela bilê hemû cem mirmirka em xwarin. Wedî tu çi karê dikî, roja te çawa dibore? Xwedê roja me derbas nabe xwedê aha seqema ketim wele bada ba kurikî min soxulê heybê 3-4 milyar pere soxulê giçma me jî bi zorê dibe hemû bi deyndar in. Deyndarê xelkê ne. Xwedê Teala silametiyê bide te birayê Ehmed. Tu her hebî û tu gelê sax bî. Lê ez baş dizanim vê diş gundê fîlê xweştir e. Wala xweştir nexweştir mana qismetê me hatî bêdê. Wanê de hemû her kuç tî de hene başka tu tiştî tî de tu kanî û ribor tî de nîne. Wala ziraata me ji vê de çêtir e. Ne we. E dewlet tu her hebî birayê Ehmed û Xwedê rehetiye bide te. Ser çava ser serê min ser çavê min hûn sêx bin ser çava. Sax bî spas. Tu baş î? Xêr û silamet ser çava bê tu xêr hatî ser serê me hatî Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê me Heznî ye. Xwişka Heznî tu ji kî miletê tu ji kî Gundê vê dê. Ez Silopya me ji gundê Bedro me ez eslê xwe Tayî me. Li ser çava ji xwe gundê Bedro jî demo tîne ziman fistiqên wê li Botanê de dewlemend in. Ne weye? Bedro ye, Basûrînê ye, pîşbeyê her ji Rojava ava Dîcle nêvbenga her du gara dibûne. Ne weye? Gelê memnûnî cihê me gelê rehet e. Ser serê ma, ser çavê ma. Roja te çawa dibû xwişka Heznî? Xwedê abê roja min çawa dibû mamoste, ez zarokê xwe ve mijîl, ez mala xwe paqij dikim, ez çûn hatinê ve me nan e, xwarin e, paqijî ye. Ev. Kar û barên mala ez her dem tînim ziman. Ne xilas dibin, ne tu zanî te çi kî. Ne Xwedê xilas nabim, ma jî îş xilas dibe tu ca xilas nabe. Navê wê çi bî, navê bebek? Navê Havîn e. Havîn. Baş e ne zivistan e. Erê Xwedê. Havîn, aferîn Havîn. Silamiya te dike Xwedê ji te razî. Keyf wê ji min re tê bay bay dikî. Ew tu li me didî. Oho Xwedê Havîn oy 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 kuro Havîn. Hevalê qemercî îmdad me bi Xwedê Havînê me. Ji mamoste. Kuro vê guhê min ragir vê pirça min ragir vê. Bes e tem perritandî. Tin hûn neynikî gel rûyê me bidî xelkê bijî ko çi kirine ko kelemgê ketiye ko çi ye. Çend zarokê te hene xwişka? Xulamê te bi didûna. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Tu her hebî û xatirê hewe xwişka min. Silamet ser çav ser serê min ser çavê min hatî. Bira tu xwe bidî naskirin, tu çawan î, tu baş î? Sax bî elhemdullah şikre Xwedê hema tu baş bî, tu çawan î, tu baş î înşellah? Wellahî me hûn dîtî em hî kêfxweş bî. Em ji dûrberên Cizîrê, Govend û Dîlon û Gundo em digerê me got ku em çend nêrînên hev bisînî tu ji temaşevanên me re hûn stran bêjî û em gelî kêfxweş î me tu dîtî tu her hebî. Ser serê min, ser çavê min. Başka daxwazî kê Tu xwe bidî naskirin. Ez koçerê kurê Hemedê Cemîlê Guriyê Tehlû me. Belê. Maşallah te heft silole gotin. Belê. Tu her hebî tu ser her du çavên me hatî. Tu her sax bî eslê me ji Berwarîya ye. Belê. Sêrtê Berwarî ne we? Belê. Kolkê me Tehlû ji wê de rabiye. Belê. Û her kes we lê wî nas dike û me jî nas dikine. Sax bî ser çavên biro navê te bi xêr. Faruk. Birê Faruk tu çawa nî tu baş î? Saxbê ser serê me hema hûn baş bîne ser çava hatî. Saxbê spasiya te dike tu birê Faruk te bi berçiv dayê xiste xweştir bî tu lawtirî hûlî. Ez orqê lê dixim diye ez. Ku hema vê vê bernameyê de bêxe. Ser serê xwe ser çavê xwe. Spasiya te dike. Ser serê. Min got ne tov e û ne ewr e. Berçiv berçivê te gundî û cîhanê bijî eceba Xwedê neke abî ma hafiz e. Pêşê nû saetkê tov bî. Ji me re ji kî stranê bêjî hev re? Xwezî yarê. Xwezî yarê. Xwezî yarê kerem kir. Xwezî yarê tu ya min ba, tu li ber serê min raneba. Xwezî yarê tu ya min ba, tu li ber serê min raneba. Her dem tu li ber çavê min ba, weyla li min, weyla li min. Tu li ber serê min raneba, her dem tu li ber çavê min ba. Weyla li min, weyla li min, weyla li min, weyla li min. Holî kurd bî, monika wî dirêjtir bikî. Yek dî bidin ser hemo, hemî temaşevanê bije hewe mamoste hêjo delal kûçeya girtî min çira kurd got. Belê em dikarî dirêj bikî ne got. Kerem yek stran dirêj bikin. Hemo tu keyfê xwe tu keyfê bije. Evînam te bi kula derde Ti dûrê min î te wez xistim ser de. Evînam te bi kula derde Ti dûrê min î te wez xistim ser de. Got tu bêjî Dev ji min berde. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir ji vî halê wê. Gotibe jî dev ji min berde. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir ji vî halê wê. Pênşa sala dosta min bê. Hawara Xwedê çawa ye kedî be ji xwe re bibê. Pênşa sala dosta min bê. Hawara Xwedê çawa ye kedî be ji xwe re bibê. Agir bikeve wê kezebê. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir ji vî halê wê. Agir bikeve wê kezebê. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir Ji vî halê wê a xweş derdê va nezana em xistî ser va zmana. A xweş derdê va nezana em xistî ser va zmana. Heyfa evînê erzan e. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir ji vî halê wê. Heyfa evînê erzan e. Ax mirin xweştir ji vî halê. Ax mirin xweştir ji vî halê wê. Bawer bike hijî kirina mû devşim berde biçi min xweştir ji wî halê. Tu her hebî em spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê de bî tu gelek sax bî. Gelek sax bî ji ber bernama we jî hûn gelek sax bî hûn ser serê me û ser çavê me hatî hûn her sax bî. Dengê Farûq jî hulê xweş e û ne xweş e? Dengê Farûq jî xweş e. Xwedê ji xwe sor e. Qemerciyê me jî qerimî lê bila ew jî. Nama Farûq yê şerî dibêje. Yê şerî me qebîle kere. Ê keçê dînê mal xirabê ava Diyarbekira mezin ser bijire dilê min ê birîndar dikir gazî. Keçê dînê mal xirabê ava Diyarbekira mezin ser bijire dilê min ê birîndar dikir gazî. Sing û berê te kalê xezalê dimînin wek wan sêvên ecem. Lê lê belê tu ê ketî destê pîrê mêrikê eştî salî de. Yax. Deş her du çav her du desta wî te girtiye te bernadê. Ay lê ay lê yax ay lê yax em birîndarê bejn û mala te me mal xirab e tu zanî bi xwedê ve serê çend sal ez ê lêviya te me. Bes ev qas e. Tu her hebî em spasiya hewe dikî. Dengê hewe gelek xweş bî. Hûn her dem xêr û xweş. Ser serê me hatîn, ser çavê me hatîn. Lê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe de îro li govendê ya Cizîra Botan in. Cizîra Botan jî vê govenda holê xweş ji Wanê, Mêrsînê, Adana, Eyntabê hemî dera hatîn dawetê. Birayê me jî em ê çendî pir çi bikî. Bira navê te bi xêr dixwe. Navê min Fesîh, paşnavê min Yaşar. Tu çawa nî tu baş î? Baş e, tu sax bî, teşekkür dikim. Tu ji kî lê hatî vê dawetê? Ez Gulpinarê Zaxoskê hatime Wanê. Ser çava xêr silamet hatî. Esil verdi jî memleketê me, em jî xelkê Beytul Şebabê ne, Beytul Şebabê me hene Gulpinarê ema tabî ki bav kalên me hene. Vê cem ve daweta minofê min e ya hevalê min e Qasim. Vê cem me jî hûn lê dîtin em gelek bi keyfxweş bûn. Û tabî ki tu zaten sürekli nav miletê me de li Gulpinarê bitin, Wanê bitin, herema me te her zaman lê bulunmuş bî. Vê cem me tu lê dîtin em daha bi keyfxweş bûn. Tu bi xêr hatî ser çava bo dewetê jî ez bêm ser xêrê bitin. Bû ku zava pey ve pîr û kal bin em gelek keyfxweş bûn me hûn jî lê dîtin ser serê min ser çava. Dawetên Cizîrê te çawa dît? Dawetê Cizîrê di bölgê de en dawetê xweş zaten Cizîrê ne, yê Silopiyan e, yê Çirnexê ne. Ev yanî salê en az de sê çar dawetên Cizîrê ez têmê. Yê Silopiya têm, yê Çirnexê têm, yê Çilemêgê têm ama en dawetê xweş Cizîr e. Yê Cizîrê min begem kirine erê wela. Hem miletê wa hem misafirperweriya wa. Yanî bu her tiştê wa min Cizîr be. Adetên hewayên daweta çawa nin? Adetê me yê daweta adetên me yê daweta hemen hemen eynî her şiva yêkin. Yanî ama yê me tabî ki yê me jî du şev in. Şeva xenayê ayrî ye. Şeva dê roja dê baş em kene dawet. Yê zaten xaçê danit mesela destmalê danit bo xelata ew ayrî ne. Hindey danin hindey nadanin. Ama milê hewa ji adetê milê hewa Cizîrê jî me Wanê xweştir e. Bo dawetê kenê ha. Belê. Tu ser çava hatê, tu vînî xêr û xweşî de û xêr û silamet hat. Gelek saxbî zor spas. Tu çawa nî tu baş î? Wala tu saxbî ser serê min ser çava. Halê te rewş? Elhemdulillah ez baş im. Ez Hemedê Cemîl. Hem birayê Hemedê Cemîl te ji me re kî stranê bêjî? Em ê şara strana Bêrîvanê bêjî. Belê kerem ke. Erê Bêrîvanê Berê xwe da çû em ê beriye Bêrîvanê. Dura rezê gundê mala bavê bîrî mala min kerenge Bêrîvanê. Ewrikê reş û tarî avetî ra serê gundê mala bavê Bêrîvanê. Şewrekî bi heft renge Bêrîvanê. Erê Bêrîvanê digot şivanayîm tu ê berde devê xweş xal û nîşan û gerdenê zermamikê min Bêrîvanê berdayîm. Erê şivana ji te re ziya ji min re dereng e. Lêlî belê heval û hûgirê min çûne malê. Wê dêka min û bavê min bêjin keça min ê Bêrîvanê. Heta vî çaxî. Heta vî wextî tu ma bikî de berîvane Ay berîvane Ax berîvane karîvane ez mevane. Mir temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe li Cizîra Botan, Misiriyê, Qonota çend nêrînên miletê me me standin û govendê de jî çend reportaj me şehra standin. Bawer im ev bername dilê hewe hemî temaşevanê hêja bi pêşerojê de dîsa gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida em mêvanê malê hene, silam û rêşa re xatirê hewe. Kuştin çek û talak Ramle da şur.